Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Xuşk û birayên bi rûmet, silav û rehmet û bereketa Xwedê Teala li ser me we hemû însana be. Hemî mumina bin, her wisa Xwedê Teala xêr û xweşiya dîn û îmanê têke para hemî mirovan ku karibe Roja qiyametê li hember Rebbê xwe serfiraz bibe, bextewarî bersîva Rebbê xwe bide, hesabê wan hêsan bibe, ji agirê cehennemê, ji agirê ezabê cehennemê, ji agirê cehennemê Xwedê wan biparêze û bi ceneta baqî şa be. Xwişk û birayên bi rûmet, ez îro ji we re behsa tobê dikim. Tobe yek ji wan deriyê ku Xwedê Teala ji evdê xwe re vekirî ku evdê gunehkar karibe tobe bike ji gunehê xwe poşman bibe. Gelê xwişk û birayê bi rûmet çawa cil û bergê mirova dema pîs bibe, gema qirêj bigire, gemar bibe, di mal de tiştekî qirêj û pîs û gemar bibe, çawa bi şuştinê temîz dibe, pak dibe, paqij dibe, Her wisa dema însana guneh kir, xeta kir, bêemriya Rebbê xwe kir, wê çaxê gunehkar dibe, di mejî û hişmendiya wan de guneh çêdibe û fitreta xwe ya ku Xwedê Teala ew li ser xuliqandî fitreta wan tevlihev dibe, pîs dibe, gemar dibe, tevhevî û pîshevî tev tevhevî û pîsî tev li fitreta wan dibe. Ji ber wî Xwedê Teala deriyê tobê ji misilmanan re, ji însanan re vekiriye ku Roja ku em bivê çû hizûra Xwedê Teala ku tobe kir, toba wan meqbûl, qebûl bibe. Gelê bawermendên bi rûmet Xwedê Teala di sûreyê Nûr di ayeta 31 de wiha behs dike. Divê wetûbû îlellahî cemî'en eyyuhel mu'mînûne le'ellekum tuflîhûn. Tu bo xwe ra divê tobe bike, gelê muminan tev bi hev ra tobe bike, bi hêviya ku hûn Xwedê Teala we xilas bibe, hûn xilas bibe, hûn wer xilas bibe, bi hêviya ku Xwedê Teala rehma xwe li we ke hûn xilas bibin. Ji vê ayetê tê fehmkirin Rebbê Alemê ji evdê xwe ji muminan dixwaze ku tobe bike. Tobekirin ne me ew e ku mirov here ba şêxa, ba mela, têkev terîqeta, têkev cemaet û terîqetê dînî li ber destê şêx tobe bike. Tobekirin miriv dikare li mala xwe bi tenê jî tobe bike. Lewra ji bo xatirê tobekirinê tur şert û mercekî tune ye. Lê ji bo xatirê ku gunehê me re efû bibe şert û merc hene. Ew jî Rebbê Alemê di Qur'ana Pîroz de bi ayeta tek bi yek bi yek kitakitê ji me re behsa toba nesûh kiriye ku Xwedê Teala çawa tewba nesûh qebûl dike. Tewba nesûh yanê tewba ku li ba Xwedê Teala meqbûl, mu'teber, ku Xwedê Teala wê tobê qebûl dike li me re tê rehmê. Tewbekirin ehwayî mirov dikare wiha tobe bike, Ya Rebbî! Gunehê min kirî, ez ji gunehê xwe yê kirî poşman im. Xwezîla ew gunehê ku min kir min nekiriba. Û tu carî li wan gunehê xwe yê kirî kêfxweş nebe, dema gunehê wan ê derbasbûyî ket bîra wan, xemgîn bibe, me'dê wan te'l û tirş bibe, bê ya Rebî rûyê min reş bû, ji Xwedê ji xêra Xwedê re xwezîka Xwezila ew tiştê derbasbûyî min kir min nekira. Ya Rebî ez tobe dikim, soz û peyman didim te, xwe davêm ber bextê te, xwe dispêrim te, ji vir û şûnda jî ez tobe nakim. Bi vî şekilê hanê ne însan soz dide Xwedê Teala tobe dike. Her wisa bi tobê tenê îş neqede. Hinek kar heye divê meriv xwe însan heye xwe pê xwe pê bide helalkirin. Mere malê yekê xwaribe, zulm kiribe, li yekê heqaret kiribe, tadedarî kiribe, yanê zirar û ziyana mere gihiştibe însana divê meriv here ji wan re bibêje heyra demekî berê min bi vî şeklî heqaret li we kir, min neheqî li we kir, min malê we xwar, min xeybeta we kir, min heqê we binpê kir, min ez bûm terefdar ku heqê we wenda bibe, divê meriv uzrê xwe bixwaze, xwe bi însana bide helalkirin. Malê kesek li ser me re hebe merû paşta bide her wisa gelekî derîna tiştê derîna jî hey mirov dikare behs bike. Lê ji bo ku vîdeo dirêj nebe û suhbet dirêj nebe meriv dikare tewbe bike bê ku here cem şêx û mela û terîqeta di mala xwe de tobe bike ji gunê poşman gunê derbas bê poşman im ez ji vira şûnda soz û we'd didim te ya Rebî ez gunah nakim her wisa îmana xwe taze bike û emelê salih bike yanê ji vira û şûnva Karê baş, karê rind, nimêja xwe, îbadetê xwe, sedeqê xwe, teseduqê xwe di nava xelkê de bibe însanekî baş, bibe însanekî xêrxwaz, tim ehlê sulhê be, tim ehlê çêkirinê be, tim tim ehlê avakirinê be, ehlê hilweşandinê nebe, xeybetê neke, fesadiyê neke, xelkê ber nede hevdu, çala xelkê nekole, di navbera xelkê de jin û mêr ber nede hevdu, bav û zaroka ber nede hevdu, qîz û dê ber nede hevdu. Bûk û xwesiyê ber nede hevdu, der û cîrana ber nede hevdu, tim terefdarê çêyê be, tim terefdarê başiyê be û her wisa îbadetê xwe li mêj û rojî û hec û zekata xwe jî bêkemasî bike, ji wî zêdetir jî divê meriv emelê salih bike, lewra Xwedê Teala Pêxember aleyhisselatu wesselam divê Kullu benî ademin xettaun Temamê însana xetayê wan hene, xeta dikin, xeta ne em bivê sûcê wan hene. We xeyrul xetaîne tewwabûne û xetakerê herî baş, însanê xeta ê herî baş ew û ew kesê ku tobe dike. Tu kesekî bê gune tune, kesekî bê xeta û bê şaşîtî tune, lê herî baş ji wan ew kesê ku ji gunehê xwe tobe dike, poşman dibe, li Rebê xwe dizivire û berê xwe dide Rebbê xwe. Her wisa Xwedê Teala di sûrê Beqere ayeta 255 de Bismillahirrahmanirrahim wa dibêje, Ya eyyuhellezîne amenû Ey gelî mu'minan, gelî ku îman anî hatine, Enfiqû mimma rezeqnakum min qebli min qebli en ye'tiye yewmun la bey'un fîhî we la xulletun we la şefa'etun we lilkafirîne Hum wel wel kafirûne humu'z-zalimun. Xwedê Teala divê ya eyyuhellezîne amenû gelî kesê ku bawermend, îman anî hatine. Enfîqû divê înfaqê bike mîmma rezeqnakum ji wê rizqê ku me dayî we. Çi wextê ew ê çi wextê înfaqê bike yanî çi wextê xêrê xwe bide, sedeqê xwe bide, zekatê xwe bide. Min qeblî en ye'tiye yewmun la bey'un fîhî we la xulletun we la şefa'etun. Beriya roja ku ne tê de aliş û veriş heye, ne tê de danûstendin heye, yanî beriya roja qiyametê. Hê roja qiyametê nehatî hûn ji malê ku min dayî we, Xwedê Teala divê, Enfiqû mîmma rezeqnakum, tiştê ku me dayî we. Xwedê ev malê me ye, Li ba me ye, em xebitîne, em bûne sebeb, em bûne milyarder, em bûne trilyonluk, lê ji ev malê bi eslê xwe de ne malê me ye. Rebbê alemê ev male dayî me û malê feqîr û miskîn û belengaza jî di wî malê de ferz kirî. Gava Xwedê mal da te, divê tu malê feqîre ji wî malê xwe derîne. Eva tê wê manayê ku tu ji kisê xwe nade, Ev malê ku tu didi feqîra milyarek, du milyar, deh milyar, em bê pezek, du pez, sê pez, tu ji kîsê xwe nade. Tu ji kîsê Xwedê dide. Lere ew malê li cem te bi emanetî Xwedê dayî te, erê belê tu bî sebeb, lê gava Xwedê bixwesta nedida te, lê xwestî dayî te, riza wî pê hebî tu zengîn bî, dewlemend bî, divê tu ji wî malê ku Xwedê divê min dayî we, ew malê ku me dayî we, Xwedê dibêje. Hûn ji wî bidin beriya roja qiyametê were. Roja qiyametê ne danûstendin heye, êdî tu nikare aliş û verişê bike, tu nikare bide bistîne, tu nikare bikire, tu nikare bifiroşe, tu nikare sedeqa bide, tu nikare xêra bide, tu tiştekî nikare bike. Wela xulletun di wê di wê roja roja qiyametê dostî jî tune, hevaltî jî tune, eqrebatî jî tune. Va eqrebayê min, va dostê min ji ber min de bide destê xwe dirêjê min bike ew roja ew ew dost û hevaltî jî tu nikare alîkariya me re bike. Wela şefaetun şefaet jî wê şaxê tune yanî şefaeta tu kesê ji wê şaxê qebûl nabe li wê rojê beriya ew roja qiyametê were Xwedê Teala divê înfaqê bike yanî sedeqeyê xwe bidin, xêrê xwe bidin, xêratê xwe bidin. Beriya mirinê. Lê mixabin miletê cem e nadi nadi heta roja ku Xwedê Teala em bê ruhê wî girt, meleketa bi gewriya wî kir, ruhê wî kişiya mir. Teze yan yan li ber nexweşiya xwe de em bê wesiyetê dike, bira layê mîsqata xwe bide, bira kurê min dewra salê bide, nizam qîza min çilê min bide, helawa min bide. Vana jî tiştekî îslamî nine. Yanî tiştekî îsqata min bide tişkî wer îslamê de tune ye, helaw tune ye, kelîme tune ye, em bivêjin dewra salê tune ye, xetme tune ye, çile ama tiştekî ku ne pêxember ne Xwedê gotî û ne jî pêxember kiriye, ne jî eshaba kiriye ev tiştê hanê na. Pêxember ji mimina re Quran nexwendî, ji misilmana re eshabiyan nexwendî. Em ji pêxember misilmantir nine, em ji pêxember zêdetir nizane. Dû re belkî 500 sal, 1000 sal dû re derketî hinek însana Quran xwendî bi pere, ev jî tiştekî rast û durist nine, nine. Lê em bivê însanê ku beriya mirinê Tenê di îsqatê û di xêr û xêratan de tenê îsqatê de kefaretê sonda heye. Yanî îsqata ku ji ber genim de, ji genim dide, ji ber nimêjê de, ji ber rojê de, ji ber nizam çi de, çi de ev tiştekî wiha di îslamê de tune. Tenê kefaretê sondê te got wellahî bîllahî ez naçim mala kurê xwe, tu çû tu gere deh feqîra têr bike. Deh feqîr. Deh feqîr xwarina orte tu bide wan. Han jî em bivê tu deh feqîra cil û berk li wan bike, pot pota li wan bike, an jî em bê tu gere tu sê ro rojê bigire. Ewil gere tu xwarinê bide, te nikarib xwarinê bide cil û berga bikire, te nikarib cil û berga bikire jî wê şexê tu sê ro gere rojê bigire. Tenê di xêrê ku em li welatê me ku kes dikeve nez'a ruh yan îxtiyar di wesiyetê xwe dike divê îsqata min za min çêbide, ji viya tenê çi heye? Tenê kefaretê sondên divê mirov saxiya Xweda bide, Xwedê Teala divê beriya hûn bimirin bide. Kişan e ayetê divêje? Xwedê Teala di sûreyê Munafîqûn di ayeta deha de divê. Xwedê divê beriya mirinê bide, em du mirinê re wesiyet dikin û tiştê ku Xwedê negotê em wesiyet dikin. Tiştê ku pêxember negotê em wesiyet dikin. Tiştê ku tu cî û di Îslamê de tune em wesiyet dikin. Ew jî evayê Xwedê Teala wa divêje. Ve enfiqû mîn ma rezeqnakum mîn qeblî en ye'tiye ehedekumul mewtu feyeqûle rebbî lewla exertenî îla ecelîn qarîb feeseddeqe ve ekun mines salihîn. Însan dibêje, Xweda dibêje, Gelê însana, beriya mirina yekê ji we were, hûn înfaqê bike, yanî hûn xêrê xwe, xêratê xwe, zekata xwe, Tişt malê ku destê we de heye alîkariya feqîr û belengaza bike. Beriya mirinê. Li ê me em dêri piştê mirinê ev tişkê ne rast e. Gava însan nede ruhê wan hat girtinê feyeqûle dibêje însanê ku gava xêr û xeratê xwe li vê dunê nekir gava mir gava di esnayê mirinê de feyeqûle dibêje Rebbî divê ya Rebbê me lewla exertenî îla ecelîn qarîbin Eger te hinekî emrê min şûva bixize, yanî ke emrê min dirêj bigirta, niha ruhê min negirta, yanî te pişê demekî kurt ruhê min bigirta, feeseddeqe we ekun mine salihîn, min ê sedeqe bida, ez ê bibima ji kelê kesê salihê qenc û baş. Êdî ev gotin hane pere nake, yanî însan beriya ku sax be, beriya ku bimire, divê sedeqeyê xwe bide, xêrê xwe bike. Toba xwe bike, li dînê xwe vegere, li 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 karê qenc û baş vegere. Dema mirinê de însan ji Xwedê dixwaze ku hîkî emrê wî dirêj bike. Te hinek emrê min dirêjtir bikira ji bo ku min sedeqe bida. Lewra tu şêst salî vala geriya, tu 40 salî vala geriya, tu hayl û hayla te bû, tu hay ji mirinê tune bû, tu qet axret nehat bîra te, qe Xwedê nehat bîra te. Zikê te têr bû, pişta te pak bû, potê te cil û bergê te ri bû, pêlavê te baş bû, cîranê te feqîr bû, birçû bû, ay wê şevê tune bû, pêlav nigê zarê wî da tune bû, zik danekî têr bû, danekî birçî bû, birçî radiket, hayê te jê tune bû. Lê gava hat esnayê dema mirinê, teze tu ji Xwedê dixwazî ya Rebî hema hinekî emrê min dirêj bike ku ez Sedeqe bidim malê te de me ez sedeqe bidim ez bibim însanekî baş. Nexêr. Ew êdî gotinekî pûç û vala ye. Xwedê Teala di Sûreyê Mu'minûn de divê ev gotinekî pûç û Sûreyê Mu'minûn aye Sûreyê Mu'minûn ayeta 99 seha sedî de dibêje eva tiştekî pûç û betal e tu qîmeta wî li ba min tunê piştê mirinê berzex heyî êdî tu nikare karekî bike. Ji ber wî gelê min min e em dixwazin ji we re viya bibêjin. Tobe bikin, mirov nizane mirov çi wextê dimire. Tu kesî karê xwe xelas nekirî neçûyî. Tu kesî plan û proje danî nebirî serî. Tu kesekî em bê xwezî û daxwazê xwe nanî cî. Miradê gelek însana di çavê wan de mayî bi xortanî çûyî, bi pîrî çûyî, bi kalî çûyî, bi zarokî çûyî. Ji ber wê em nizanin em çi wextê dimirin. Ez ewil ji xwe re dibîm paşê ji we re dibêjim. Em gere tobe bikin. Tobe kirin ne lazim in mirov her cem şêxa, cem mela tikev terîqetekî. Tiştekî wer di îslamê de tune. Şêx û mele nikare tobê bide. Tobe mirov ber Rebbê xwe dike. Avê mirov dîsa dubare bikim. Tu divê ya Rebbê min destê xwe vekire ez tobedar im. Xwezîkê min gunê derbasbûyî nekira. Ji vira şûnda ez gune nakim û soz didim te îmana xwe kam teze bike, emelê sala bike, karê qenc û baş bike, bike bivi însanekî baş, bivi însanekî di civakê di toplumê de bira tu merivekî tim erê îslahê be, ehlê çêyê be, ehlê başiyê be, ehlê fesadî û xeybetê nebe. Me xwest bi van çend deqana em ji we re behsa tobê bike. Helbet ev mijar gelekî dirêj e, gelekî berfireh ye. Lê ji bo ku zêde dirêj nebe aqwasa em bê zanînekî derheqê tobê de be baş e. Xwedê Teala li vê dinya hanêna bê toba rast û durist, toba nesûh, toba res û durist, Xwedê Teala ruhê me negire. Dema ruhê me girt jî bi rehetî ruhê me bigire. Her wisa roja qiyametê me pêxembera weliya salihe re me heşr bike û wisa em bivê hesabekî rehet û tenik û hênik û em bivê hêsan bi me re bivîne û me bi cineta baqîşa ke heta carekê din bimîne xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum werehmetullahî weberekatuh.